هر دو وقت چکود ایرشین چتین دولت ترک و ارتش ترکیه دایر کردن سر حریم دوام دیگه یک جمعه ترسیا هری سرکی دن اوجیم یا داعش یم هر تکل داریوی که چه فرماندارین گشتی ین هیزین سوریا دموکراتیک قصده لقمان خلیل جبالکشان سرویه که اوگود ادیم چتین داعش جالی هیزین مزن و تی بکار آنین هر وها لقمان خلیل آنیزمان کو اف هیزین مزن چتین داعش بکارتن او حتی وهب آوایک از زلال آنیزمان کو دیچتین داعش جبوان بویه آمورک. یک ji fermandariya giştiya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Lokman Xelîl têkildarî tevgerên çeteyên Daişê yên li beyara Sûriyê ji ajansa Hawarê re axivî. Lokman Xelîl di destpêka nirxandinê xwe de hişyarî da ku çeteyên Daişê carekê din vegerin û destnîşan kir ku cîhan dema digot xeteriya Daişê ji holê rabûye kê masiyên mezin dikir û got. Rast e Daeş kontrola xwe ya erdnîgarî ji dest daye. Lê projeyên wî hene. Daeş xwedî îdeolojîk tundrewek û nûnertiya olînake mafên mirovan di ber çavan re nagire. Îdeolojiya ku Daişê dixwaze belav bike li ser esasê wêrankirina îradeya mirovan e û kolêkirina van e. Fermandar Lokman Xelîl balkêşan ku hin hêzên herêmî û navnetewî Daeş ji bo pêkanîna bercewendiyên xwe û kontrola xwe ya li ser herêmê bikar tînin û wiha domand. Daeş di aliyê coğrafî de tune bûye lê hîna bi dawî nebûye. Divê cîhan wê rastî bizanibe û bibîne. Daeş li ciyên ku xwe lê ve dişêre xwe ji nû ve birêxistin dike bi zanabûn xwe ve dişêre li gorî koman tev nagere. Li pêy van tevgerên metirsîdar armanc hene. Lokman Xelîl got hikûmeta Şamê berpirsê qetilkirina sivîlan e û wiha pêdeçûm. Daeş sîstema xwe ava dike bi tirsandinê qanûnên xwe ferz dike. Heta niha zêdetirî sed sivîl qetil kiriye. Gelo kî ji vê yekê berpirsiyar e. Hikûmeta Şamê berpirsiyar e. Li heremên me jî tevgera Daişê heye. Cîhan dibêje piştî Daeş li Baxûzê têk çû hebûna wî nemaye. Ev gotin nerastin. Daeş bi fermanên dewletên mezin tev digere. Hinek hêzên mezin destekê didin Daişê. Lokman Xelîl bêdengiya hêzên navnetewî ya li hemberî Daişê şermezar kir û wiha domand. Zextekî mezin li ser herêmê heye. Ev jî li ber çavên cîhanê çêdibe. Tevahî navend û ciyên ku pêwîstiyên jiyanê ji gelê me re dabîn dikin, wekî qas, kerebe av tên hedefkirin. Ev bêdengî cesaretê dide Daişê da ku ji nû ve xwe birêxistin bike. Endamê fermandariya giştiya Qesedê Lokman Xelîl di daviya axaftinê xwe de got, Qesede hêzeke fedayî ye dê erk û berpirsiyartiyên xwe li hemberî gelê xwe bicih bîne.